Loma nekin, ku lome li we nebin. Hûn çi loma bikin, ew lomeyê jî wê li we bibin. Û hûn bi çi çapê bipîvin, bi wê çapê jî we re wê bê pîvanê. Tu çima qirşekê çavê birê xwe de divînî, lê kêranê çavê xwe de navînî? Yan jî çawa tu dikarî bêjî birê xwe, bihêle ku ez qirşik ji çavê te derxim? Lê va ye, kêran çavê te de heye. Du rû, pêşiyê kêranê çavê xwe derxe. Paşê tê qenc bivînî ku çawa qirşik ji çavê birê xwe derxî. Tiştê bihurtî nedine sa û ne jî du rêt xwe bavêjine ber beraza. Heger na berazê wan bin nigêt xwe de pêpeskin û seyê jî vegerin we bidirînin. Derê teng re bikevne hundir. Çimkî fire ye ew derî û bere ew riya ku dive ber ve indabûnê. Û gelek in ew êd ku wê de diçin. Lê gelekî teng e ew derî û zehmet e ew riya ku dive ber ve jiyînê û hindik in ew êd ku wê rêyê divînin. Hewza xwe ji pêxemberê derew bikin. Ew ê bi postê pêz bêne cem we, lê hundir ve gurê pera nîne. Hûn ê wana ji berêd wan nas bikin. Gelo kesek ji stiriya tiriya diçine? Dara qenc berê qenc dide, lê dara xirav berê xirav dide. Dara qenc nikare berê xirav bide. Ne jî dara xirav dikare berê qenc bide. Her dara ku berê qenc nade, tê birînê û avîtinê nava agir. Ava hûn ê wana ji kirêt wan nas bikin. Ne ku ew ê min re divêje, Xudan, Xudan, wê bikeve padşatiya ezmana. Lê ew ê bikeve yê ku emrê bavê min ê ezmana diqedîne. Wê rojê gelekê min re bêjin, Xudan, Xudan! Ne me bi navê te pêxembertî kirin û bi navê te cin derxistin û bi navê te gelek keremet kirin. Hingê ez ê aşkere wan re bêjim, Ji min dûr kevin, neheq no. Min hûn ti car naz nekirine. Awa kî ku van gotinêd min dibihê û wan diqedîne, ew mîna merivekî serwext e ku mala xwe ser kêvir çêkir. Baran barî, ba û lêyî rabûn, wê malê xistin, lê ew mal hilneşiya, çimkî hîmê wê ser kêvir bû. Lê kî ku van gotinêd min dibihê û naqedîne, ew mîna merivekî bêfehm e ku mala xwe ser qûmê çêkir. Baran barî, ba û lêyî rabûn, wê malê xistin û ew mal hilşiya lap wêran bû çû.